Min zarokatiya xwe tev li Girê Pirê li gundê xwe derbas kir. Heta heya ku min seretayî jî xilas kir ez li gund bûm. Piştî seretayî salekî min li Çelexe xwend lê ema jê û pê de ez hatim Qamişlo. Heya weke vê kêlikê ji wê demê heya weke vê kêlikê ez li Qamişlo mam. Navendî û amadeyî jî min li Qamişlo derbas kir. Zanîngeh jî Zanîngeha Rojava Ziman Wêjeya Kurdî min li Zanîngeha Qamişlo derbas kir, min xilas kir. Min jiyana min di malbatekî welatparêz de derbas kir. Bavê min pir wate da netew. Pir wate dida xwendinê. Wek piştekî ji bo ji min re ku ez tim û tim bixwênim, binivîsênim. Ji bo kurdîtiyê li cem wî xeta sor bû. Yanî çi dibê bere bibê lê keseke ser bi kurdîtiyê ve newî. Yanî kurdewariya wî ne wilo pir bû yanî. Ji ber vê yekê ev tiştî hinê min jê girtin. Ez bahwer im jiyana xwe di aliyê netewa xwe de û heya û kevê kêlîkê gorî derfetê xwe, gorî îmkaniyatê xwe min tikî me yê nekxistinê de.